أملنا أنه هذا العيد فعلا. Omêda me ew e ku ev cejne cejna aştiyê bi her wesa omêda me ew e gelê me û serkirdên me bizanin berpirsyaretiya wan a çi ye. Hizra evî gelî bikin. Evî miletî gelek derdeserî dîtin û mafê her kesekê ye bi keramet bijît. يختلف العيد من هذه هاي السنة هواية لأن Ciyawaziyeke mezin heye vê cejnê digel cejnên borî. Ji ber ku xizm û kesûkarên me û Kiristiyan bi şêweyekê giştî koç dikene ji derveyê welatî. Berî diyar da koçkirinê cejn wisa nebûn wek ev ê cejnê. Bi rastî Mesîhê rêja wan kêm bûye. Umêda min ew e vegerin êmnahî berqerar bî li tevaya Iraqê.